Em ê bi ferehî behsa vê mijarê bikin ji we re me grafîkek vîdeolek amade kiriye hûn dibînin nexşeya Sûriye operasyona Tirkiyeyê eger pêk were. Eger pêk were hîn 100% hûn dizanin ne Amerîka ne Rûsya û ne Ewropa kesek nerazî ye ku Tirkiye careke din dest bi operasyonekê bike lê eger ku pêk hat wê ew operasyona Tirkiye li ku derê be. Li gorî plana operasyonê Kobanê, Qamişlo hinek deverên din Dêrîk weke nimûne di nava wê operasyonê de tune ne. Piştî daxuyaniya Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di derbarê êrişa li ser Rojavayê Kurdistanê, niha careke din artêşa Tirkiyê tang û topên xwe li ser sînor sînorê li gel Rojavayê Kurdistanê û li gel Bakur û Bakurê Rojhilatê Sûriyê xistiye rewşa amadebaşiyê. Yanî ne nû ye ev. Ji xwe berê hêzên Tirkiyê li ser sînor hene çi di nava axa Tirkiyê de çi jî hinek beşê nava axa Sûriyê de. Hûn Til Rifet Minbic dibînin, Eyn Îsa dibînin ez ê ji niha bi ferehî ji we re behsa van deveran bikim. Li gor ku çavdêrên pisporên serbazî yên Tirkiyê dibêjin ku ji nêzîk ve dişopînin tê pêşbînîkirin operasyona çaverêkirî ya Tirkiyê li ser Bakur û Bakurê Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bi kûraniya 30 kîlometrî be. Ev ji xwe ji berê de ev plana Tirkiyê bû. Yanî di nava 30 kîlometrî de wê Tirkiye bikeve nava axa Sûriyê wê operasyonê pêk bîne. Li ku? Li Til Rifat ev dere. Til Rifat ku derê ye? Til Rifat bajarokekî biçûk e li bakurê Helebê ye û navçeya Minbicê piştre li rojhilatê Helebê her wiha li Eyn Îsa û li bakurê rojhilatê Reqayê be. Eger operasyon pêk hat wê li wan deran be. Plana Tirkiyê ya operasyona li ser nexşeyê jî hûn dibînin tê xuya kirin. Til Rifat, ka em ji Til Rifat dest pê bikin. Bêhtir nas bikin ev Til Rifat li ku derê ye, nexşeya wê nas bikin. Til Rifat yan jî Erfat jê re dibêjin 18 kîlometran dûrî sînorê Tirkiye ne gelekî zêde ye. 35 kîlometran dûrî Bajarê Helebê ye. Til Rifat li bakurê Helebê dikeve. Her wiha hejmara nifûsa xelkê Til Rifat 25,000 kes in. Çi hêz li Til Rifat dimînin? Hêzên Qesedê ne yan jî hêzên Sûriya Demokratîk YPG ne, YPJ ne, hêzên Rûsî ne û hêzên hikûmeta Sûriyê li wê derê dimînin. Piraniya wan jî yan jî kesên ku li Til Rifat dimînin koçberên Efrînê ne ku ji ber êrişa artêşa Tirkiyê û çekdaran sala 2018 de ku Efrîn herêma Efrînê hate dagirkirin idî xelk ji wê derê koçber bûn niha jî li Til Rifat hatine bicîkirin li wê derê xwe disitirînin yan jî xwe sitirandine. Werim ser bajarê duyemîn ku di nava plana operasyona Tirkiyê de ye ku dere Minbic e. Minbic çiqas ji sînorê Tirkiyê dûr e? 30 kîlometran Minbic dûrî sînorê Tirkiye derdora 80 kîlometrî li rojhilatê bajarê Helebê ye. Hejmara nüfusa Minbic gelekî zêde bûye. Hesab bikin 600,000 kes niha li Minbicê dimînin. Pirraniya kesên ku li Minbicê dimînin koçberên navçeyên din yên Sûriyê ne. Yanî şer li deverê wan derketine çûne xwe li Minbicê girtine. Çi hêz Minbicê hukm dikin yan jî li Minbicê dimînin. HSD hêzên Sûriya Demokratîk in, hêzên hikûmeta Sûriyê ne û hêzên Rûsî li Minbicê dimînin. Bajarê din ku bêhtir Tirk jê aciz in, bi çi awahî dibe dixwazin operasyonekê li wê derê bînin, pêk bînin, ku dere Eyn Îsa ye. Eyn Îsa weke paytexta rêveberiya xweser tê naskirin. Çiqas dûrî sînorê Tirkiye, Eyn Îsa ne gelekî dûrî sînorê Tirkiye, 30 kîlometran dûrî sînorê Tirkiye. Her wiha derdora 40 kîlometran li rojhilatê Reqayê ye. Zêdetirî 40,000 kes lê dimînin. Li wê derê jî çi hêz hene? Li wê derê jî hêzên Sûriya Demokratîk HSD û hêzên Rûsî li wê derê dimînin. Hûn hûn dibînin em her roj dişopînin. Rojane hema hema bêjin gundewarê Eyn Îsa jî ji aliyê çekdaran û hikûmeta Tirkiyê ve têne topbaran kirin, bombabaran kirin. Ev mijareke girîng e, bêguman em vê mijarê hûn dizanin dibînin ev ev çend roj in em giraniya xwe ya bultenê didin ser vê mijarê ji ber ku bi rastî gelekî girîng e. Mîvanan ser tînin, vîdeowalan çêdikin, grafîkan çêdikin. Em ê her bişopînin, hele ka binêre ev ku derê radiwestê.